Xwendina pertûkan ji layê qutabiyên zankoyê ve roj bi rojê kêmtir dibît. Bi rengekê seredana pertûkxana her kolîjekê bikî li zankoya Zaxo bi hejmareka kêm qutabî têne dîtin. Lê li kaftiryan berovajî ye. Ku tu sehkê de zanko bara pitir talebeyê kafeteryayê rûniştine xwar anî ser xetê ne yanî wextê xwe şûlê pîçekê ez nabêjim gelek xerab belê yanî ne şûlekî gelekê mifade yanî der yanî wextê xwe diborînin heko ez bêjim heko bihêne bertokxana bona gelek baştir e. بەداخەوە دەبێنن ئەگەر مەعرەزێکی ئاوا دەبێ یەک دوو چەند کەسێک دەبێنن کە ڕوو لە کتێبەکان دەکەن ئەگەر نا چ لەوانەیە کافتریاکان زۆر قەڵەباڵغتر بن لە پەرتوخانەکان کە ئەمەش حاڵەتێکی خراپە بەنسبەت گەنجان گەنج ئەمڕۆ زۆر کەم ڕوو لە کتێب دەکاتن. Ji bo nêzîkkirin û aşnakirina qutabiyan ji bo pertûkê. Salane Zankoya Zaxo pêşangehên cuda cudayên pertûkan vedikit. Lê ev yek jî seqayê qutabiyan wekû pêdivî naguhorît. Wekî pertûkxana Kolîca Kargîrê Aborî bi rastî bi wî şêweyê baş seredan nahête kirin. Em bêjin bêjin seredaneka lawaz e. Heta qutabî mecbûr nebît anku mamostayî mecbûr neketin nahêtin pertûkxaneyê raportekê yan jî Ya ya pitir qesta pirtûkxaneyê dikin ev qutabiyê dibêjin qonaxa çarê ne çimkî ewna vekolînê tenê zanistê anê derçûnê. Lê Zankoya Zaxo ji sercemê sê fakultê û çar kolîjan ku pêk tên ji 19 beşan, sê kaftirya û du pirtûkxane hene. Li gorî gotinên mamostayên Zankoya Zaxo, seredana qutabiyan ji bo pirtûkxaneyan Sê carî kêmtir e şiya kaftiriyan. Derbarê hevsengandina mirovan pirsiya Şaristoyî hat kirinê di bersivê de got, Çend pertûka dixwînit û çi dixwînit? Anku yek ji pîverên hevsengandina kesatiyê xwendina pertûka ye. Lê di nûke de li piraniya pertûkxaneyên zankoyên Herêma Kurdistanê xwendevanê pertûkan kêm bîne û toz li ser pertûkan kom bîye. Xerîb Mecîd, NRT, Zaxo.